ve bêheçiya Emer Axa bû. Emer Axa di Xerpêtê de bû. Di Xerpêtê de bû. Zilamekî yextiyar bû emrî çûbû 80 salî keçeke wî hebû. Navê keça wî dibêne de Eyşê Xatûnê. Birazîkî wî heye dibêne de Osman. Osman xortekî minasîbî delalî taze ya lê feqîrî zerga mêraya bi malê dinyayê feqîr e. Li bê weke Eyşê Xatûnê jî min va dira nedîtina. Gundik nê doran Sêbînê hena. Yanî em karin bêjin filan derê jî em em nabêjin. Xatûn yeke bi çikar ya yeke ji bayê dêm digula qewaz xizala kema kîroj kardam gozala awir şewa teşê bi narinciye dengê Siltan Ehmediya di ber de gêrî ber şûşeyê derdiya çava reşê qere gozaniye tunciyê zêra ser aniya keval daniye xwe rêz kevê hilana mircana sedefa karabana gola memî ser quba keberê ketiya şirike bi kulabede bi kulabede derdiya serê memkê xwe kiriye serê wê sûsê geziya serê keziya bi zengirê zer babiya ava soranê miskê mehwerê hewara dalaniya mala bavê felekê Mirê dikeve quba keberê mîrata kêlekê bi yek ewlo helaliya Xwedê di mala kê de peyda bibê hebê wê bê gotin çêna ba ku bîstanê cînetê. Dibê wextê ku wilo bû serê Osmên û Eyşe Xatûnê hem hewlo di sikakê de rasta hevdu hatin. Osman Bakir bê keçamê de nabê gotin û galgal betal bê got firmana ji bax te Îsa Paşa Sadila Paşa Kosa Paşa firmana min ra bê werselê laşê min jê xilas bê piştî Eyşa xatûna keçama min va zewaciya ji nav derbekî li min xerab bê. Eyşe Xatûnê got ku rabû bajarê Xirpêtê bişkê ra serê min a ra bê ji beniyê zêr ra. Jeb Allah wekîl min jî soza min jî weke ya te min soz daye bi Xwedê ra. Got laşê bi bine ber devê şûra ektiya xelkê ra ber devê kê ra. Piştî ku ramê min ra li herama xewa berê mê ra. Lê were ser cila bavê min bixwaza weke erf û adetê dinyayê ku rêca mê ra. Bi civata Emer Axa lev rûniştin ku rê bava bi çikarîne xwe yê qapûtê sermelîne texmê hesebegîne potînê firingîne şûr û mertalê rûşkarîne xwe yê rimê hircanîne. Ji rê spiyê welatê Xerpê de te de rûniştine goya Emer Axa got hey li bê. Got mala ve tizlamekî yextiyarî û linkî tê çê gornê yekê ji derve mayî. Tê bi kopê diravê bi kopê dirûnê rabe keça xwe bide biraziyê xwe Osmên bike kur bêxe nav mala xwe da da rojekê bi kêrî te werî. Ê got laf dilê min de jî hebû lê madem wekî reştegalî şiyana pey Osman Osman hat got birazî were destê min zê keça xwe dima ta. Destî maç kir ser serê xwe danî û Osman ser textê zavatiyê rûnişt. Daweta Osmê tidarka wîna dar danîn di ev dinya me çê bûa ji fesad û ewan jê xilas nabin. Yekî goya Emer Axa mala me te keça xwe da biraziyê xwe Osman tê ixtiyar bûyî linkî te yê çê gornê yekê ji derve mayî ceb Allah wekî ti kes nema şêwreke xwe bi te dikê Osman wê te bê xebirkî. Ez çi bikim naxwe Gura be keça xwe bide şîrhelalekî ku rebabekî ku rojekê tu bikevê bikêrî te werê. Li nîvê serê Emer Axa sekinî. Rabû çi kirin? Ji ser textê zavatiyê rakirin çîtka reşkirin destî wî de cilê eskeriyê lê kirin berî dane bajarê Adiyemanê dane eskeriyê. Ayşe Xatûnê ma pişta çîta de ma wilo cilê bûka de. Bene yeqîne wî mîadî şawîş qîmetê we hebû û Osman di eskeriyê de bû şawîş bû dest û birayê Hemze şawîş. Ew dibê bi serê Osman şawîş û dibê serê Hemze şawîş. Xwarina wa tev de ye, seyrana wa tev de ye, rabûn û rûniştina wa tev de ye gelekî wilifa wa çû ser hevdu. Weke du sala ma re di eskeriyê de neqilekê kursiyê wa wê teneşte hevdu de ne hal û meza birekeçkê bajar ye çenteyê wa destê wa de ne û ji aliyê çolê ve hatin berê xwe dane sûk û çarçiya. Wextê Osman hal û liwa keçika mezan keça ma wî hate bîra wî ne. Madekî pîs pê dihat ema serê xwe tawan simbêl ser lêva de şor kir. Hemze Şah jî got keko xêre te çava keçika kir û madê pîs te dihat. Got mala me xwedê fikirê dinyayê xilas nabin hema wilo min jî hisand keça mam hate bîra min bi welatê Xirpêtê bi amê min û mesela xwe jê re got. Rojekê qey te nedigote min? Got hema va min ê gotî te. Ê got cemala min heram bê te keça ma te nekima bûk û hoş bê sor û rengî de bi hez de dahol û zirnava. A nêrme bajarê ya diyemanê mala min heram bî. Ê got wela min jî wilo divê. Rabû bi emrê edaletê, bi emrê hikûmetê alayek esker bi xwe re rakir berê xwe da bajarê Xirpêtê. Bi darê zorê, bi cibrana ji pişkextiyarê bavê derxist û berê da bajarê Adiyemanê. Wextê gozê meyzên li Eyşê Xatûnê bêkayeke taze ye çawa ye? Wextê halo li Eyşê Xatûnê mezan. Sê hinar şixulê dehla hêt mat qirkayî veçûn. Goya em qerdaşî hevdû ne, bila ji min re bê me xwe ne diyê keça qelan em yeke dîtirê jêrê min. Anî çadira xwe didanî yanî ne eniyeta wî wê şevê xweşanî wesmên bidê de êvar bi ser de bidê matotayê çerde koka dênî. Xwe di pişt dûvkê re dirêj kiriye. Wesma tek tekê eskerî Hemze Şavîj dî, got mala va eskerê wî ye pêşniha wî nayê. Baskî çadira Hemze Şawî ve çû. Hemze Şawî wextê golo meyza Wesman Baskî ve hat, hê nehatî ew ber pê çû deqen Eyşê Xatûnê nebînî. Xweş gatin, xweş biltin, ti kengî hatî got ez gava dîtirê hatim. Te anî te nanî got eyb e camêr, ez çû bi wê daneyekî dîtirê. Em kurê hikûmetê ne, ev tiştê ya ji me re nedibû. Me dev jê berda me xwe nediyê keça qelana. Wextê Osman Halo li çadirê meyza keça ma xwe tê didî nas kir. Goya Hemze Şawîş, a nizana aqilê min maya. Nas gerekî tu min yexlîş bînê got çawa? Osman Bakê wa Hemze Şawîş wezê çûme bajarê Xirpêtê Navdarû û viya Şawîşê min o. Anizamê tara çavê min rijiya ne tilmitkê henek û lolaqê hêrdiya Hemze Şawîş. Yar we sewesî bûma aqlê serê min firiya Me ne wahaye keça mamê Eyşe Xatûnê çadira te da rûniştiya Şawîşê min û Got awa ha Yanî awa ha Hema bakê wa Osmano Niqebê namil û te soza kulî ew nîlolwa Ham biya Osmano. Ay navê wê jî Eyşê Xatûnê ayn mitlêya dîtirê diya. Lê ema ne ewa. Em ne keça ma te ya laviyeka diya. Bakê wa Hemze Şawîş we dê çûme bajarê Xerpêtê lo bi zeytûna. Serê me neka girênek û qirqeşûna biçûkê wez û keça ma xwe di malekê de rabûna. Di Xwedê hebê nebêm keça ma min a Eyşe Xatûna Şawîşê min û fêm kir qey nas kir. Bakê wa Osmanol min û li Tewrazê dê naxwene dewê keçkê vê xulya qetê dêm di gulê lê vê gerdengazê. Ay maye ma xabom qerdaşê hebên deqene nîv saetê qerdaşê te dipirsin ku berê wê da ji xwe re razê. Va ma xabo yeke weke wêna ji wê çêtir bajarê Ercemalê kim ku hikûme ji kesî malê min ji te re xwazê. Ah çiramîkî gale gala Çiramîkî gale gala. Devê qawîjê pina navdim şeqama bi potîna bi pêlavam şekala. Ax wezê çûme bajarê Xirpêtê lo bê medeta. Hemze Şawîş Bakê Osman û Omê çima bi hev re bînin zehmeta. Rava demana şîeta lo Muhemedan. Çûn qaziyê Xirpêtê anî. Parreha kal qêziya hata ne bavişkê, ne kenê, mû nizanê ji muwa devît ku vequla. Qazî got ya xê ye wa min xê ev dû bi mesela we çi ya? Osman got mala me qazî efendî Heçê Eşê Xatûnê keça ma min a û dergistiya min a Hemze Şawî dibêje bila ji min re bê. Qazî got aha bextê min û bavê min bê. Kurê hikûmetê ne dewlet in, nefer in, ji hev safî nabin, ez jî ya rastî nabêjim. Belkî ev xatûna min ê ji min re. Bakê wa Osmano vaya lê tuna. Serê min nek nagirê nek û qirqeşûna. Bak newê xatûnê wezê bê keçam dere Harûna. Wê şîreta me vazla ma birêlo li qanûna. Wextê dengê xwe li Eşe Xatûnê kiriya, min rê keta kewik û elmas û cewahir û gola min ya sûçar bin yê zêra deng daya. Wextê qêzî bi çavej navê Xatûnê ketiya bû gurre gurra nava qêziya weke va bergîrê şixrê çoliya. Bi Qur'ana min xwe dî ez nabêjim gotina rastiya. Ne goyan diya min yan keça min yan xwa min ê. Malûma rastî ya dika ma sekinê xwe wî nabînin rast berê xwe da Eşê Xatûnê. Bakê Eşo pito bilvalê bilezîna. Destê xwe jêr tê Eşa bê hîç behsa va her dika neke ewil ji min bigira. Ji va her du şawîşa yekî lê xwe bineqîna. Eşê Xatûnê dêna xwe de ku qazî ji xwe re dihefzênê. Bakê wa qazî wezê çûme bajarê Xirpêtê lawê biceya. Got nav her du şawîş bêjê boşa bê feydeya. Ji xwe ji va her du şawîşa çavê min zilqî dika lo rihateya. Hemze Şawî dêna xwe da ku ew wesman şex safî nabin, hema bakire wesmên. Bakê wa Osmano ma xabo. Wezê çûme bajarê Xirpêtê Rawêlî, yê tila Osmano. Ez û tu kurê hikûmetê ne jî min re ne lazim a. Lê wezê çûme bajarê Xirpêtê wê bibîra. Ne ji min re û ne ji te re. Ze ji vê xatûnê berda bila bimênê lo ji qêzî re. Qazî gowa Osmano bajarê Xirpêtê li tila. Dibêje bes bes me fêm kir biştexalî gerî biştexilin. Çiqe gotina Hemze Şawîş bêjê ji ya Wesmê çêtir û meqbûltir a. Wextê vî Şawîşî wilo xweş gotiya. Dengê xwe li firê hikûmetê hêlaniya. Bû tîta tîtê boriya. Hurta hurta şawîşa û romiya. Bara barê hasta hemdaniya. Hevdu sencîrê tarata meydanê kiriya. Ne hevdu qulba navî milî milê diya. Hevdu dara ber xefrê erebiya. Xavkê hespanê ji diya vaya bi zingo wan kwîl kiriya. Va her du şavî şala wa çê ê kirê la wa Osmano neferê 44 a jev timam kirîn. Neferekî jê Osmê wê li vî aliya. Hal û mezanekî Hemze Şawîşî wê li vî aliyê Bakireyê Hemze Şawîş got mala va çi xezeb we bûa. Ev xatûne haya Şawîşê me ya û dawa kotekê dikin. Yê got ma çavê te û bavê te peqê min jostînin. Got lawiyê te û bavê te peqê çiqa xeberê te nexweş in. Got me yeke dî kin. Got çawa? Got ya me ne ewî bikujê namê ne ji me hemû ara. Û ew wî bikujê namînin me hemû re. Em ê her tika berdina meydanê. Kîjanî kê kuşt bila ew xatûnî jî jê re bê û em ê vê dîtinê jî ne ferê wî ne pan. Em ne pismamê hev in ne eşîrê hevdû ne. Em kurê xelkê ne ya me me nefera çi ye? Kuratan hatin ku bû welatan hal dirar rûniştî bû. Got wellehî ji vê çêtir nîne. Nefera bi derbekê xwe ji pişta we da paş her du berdane meydanê Eyşê Xatûnê Bakire Wismîn. Ax Eyşe Xatûnê Bakê wa Osmano de bila we bê. Rebê ezetê ser min û lo te şeh dibê. Heke kuştina te ji destê Hemze Şawî şebê. Anan tirba te li dereka dûr bê. Wezê kim ku tirba te li devê lo mala me bê. Riya pîreka wavê kişandinê ser tirba te bê. Heke kuştina Hemze Şamî ji destê te hebê, ramûsanê xelkê yekên didona. Wezê kim ku di ramûsana yê te jê xelkê tim zêde bê. Ev singa min e kale boza de qadî, rêş li ramê dan û lo her qoş me bê. Hema bagê xatûnê lezkav lezîna. Sê dengaş kilê çavê xwe rabî lîlîna. Xirara xwedê bike bê wezê ser singavî ki ma gêre û xwîna. Xwe mêvanê wa singê te wê spî va. Bi herdu şavî şaçî kiriya. Xelata meydanê bi hevdu girtiya. Hevra gina ser lingê taliya. Bajarê Xelpêtê bi hûta. Dermaca berdana pajê hevdu da. Hevdu reşkirî lo bi qebrê du da. Ya bo çi qewmiya na derba kujnê va el Hemze Şamî Şanya weke kîroşka bikevê pêş ya çartajiya wê bi ser keça ma xwe da loviyaniya. Vaya derba kuşnê lê aniya Lam lam ez a şilfa rimê tê didaniya. Nûka taw derzî sabûna xwe nav kefenê xwe da daniya Serê xwe mişûrê dewletê kira lo diyariya. Vaya cewab ji Osman re hatibû Osman Şamî ji bûwa lo mîralahiya. Avayek esker keta destê wîya. Qista bajarê Xelpêtê kiriya. Ax ya bol min û lo li xeberê. Destavêjê baska mê xwe lê hilda destê xencerê. Sebab kurê kira wizê bida lo bêja herê. Wezê çûme bajarê Xelpêtê li gera. Bakê Osmano her eşe xatûnê serê te bavê te bixwê biba û hera Osmano ya bo çi bû çi qewmiya Daweta Osmên da daniya pira pirê biriqê sor û rengiya min tê dengê sewteliya horebiya Bêqê xerc û xeracê Misrê dirke nalo bihariya. Qazî wê nav civadê de razaya, haya wî ji bayê felekê nîne. Neqlekê me ji dehaba xwe de daya xwe rabû got gelî camêrê min ê xewneka dîtî. Hineka got ne xêr bê hineka got xêr bê qazî te çi dîtiya? Got mala me Qur'ana min xwendî min dî her du şawîşê hevdu dikuşt ew xatûn di mal wê de tenê Ê çi bikaş xwe re naynim. Wextê ku qazî da xwe rabû û lingî pişt pîpînka dêrî ket bablîsoka payîzê rabû. Li riha qêzî da weka paraşûtê girt û berdal erdê da, girt û berdal erdê da. Hal û meyzan ku kaba Osmê wa serê Eyşê Xatûnê ya wê çadirê de rûniştîna. Mecbûr bû got Silamu aleykum. Ve aleykum selam û rehmetullahî berekat Qazî Efendî. Berî nehatim ku ve çûbûyî. Bazîd Bakê wa Osmano bajarê Xirpêtê li Tila. Xwedê min zanîbû gotina te ji evî çêtir e. Min got kurê hikûmetê ne şîev ji min re lo ne lazim e. Xwedê çima bajarê Xirpêtê bi kevirê leqa zilamê neheq. Çawa Xwedê Teala lê dabû lo tîra heqa. Ser meydanê lingê wî kirina bîreqa. Xwedê çima bajarê Xirpêtê bi zinara. Rabû riha qêziyê wesbê jê re kiribû hefsara. Wela Eşe Xatûnê, ax te leze dêlê te lewendê. Min ê walo meza hemalek na milê qêziyê swar kiribû, anîbû nav reqs û dîlan û govendê. Ya bo çi bû lo çi qewmiya, yek anîbû serê qêzî, Xwedê Teala nanî serê dar û mirê çiya. Ax li min û li wazmatê. Mala Qêzî Hemze Şawî bira ber mîratê wê nûka sing û berê wê xatûnê ji xwe re şadê rehma Xwedê li dê bavê dîwan û ehlê cîvatê wa Osmano ax mala Qêzî bira ber mîratê wa Osmano.